بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. چرایên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 259 Nivîskar Îmam Ennewewî tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yusufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hat em hatibî serê behsekê nû, behsek cuda û bi ferq şiyên ji beriya vê. Çi tişte navê dersa me, behsa me? Bêje Kitabul Ilm, behsa ilm, behsa me ya berfireh ilm e. Vêca behsa bin wê re, behsa biçûk, navê behsa berfireh de çi tişte? Babu Fadlil Ilmî, derheqê fezîleta xêra û girîngiya ilm de ye. Îmamê Newewî wey her wextê dîsa ji ayetên Quranê dest pê dike, Xwedê jê razî be, dibêje, Qala Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Ve qul Rabbî zidnî ilmen, Ya Muhammed, bêje, hûrî dua bike, bêje, Ya Rabbî tu ilmê min zêde bikî. Mesela nabêje pêxemberê xwe Rebbil Alemîn Celle Celaluhu, nabêje pêxemberê xwe, Ya ya Nebiyê min, bêje tu malê min zêde bikî, tu ewladên min zêde bikî, tu Em jî dostên min zêde bikî. No, bêje, bêje, Ya Rabbî, we qul Rabbî zîdnî ilmen, Ya Rabbî tu ilmê min zêde bikî. Ev ayet xilas. Ayetik de, Qul hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn, Ya Muhammed, ey qasidê min, bêje, gelo ma qey dibin wek hev, dibin wek hev, mînakî hev, ellezîne ye'lemûne, Ew ên ku zanan in, wellezîne la ye'lemûn, ew ê ku nezan in. Gelo kesê ku zana û yê nezan, yên nezan dibin wek hev? Yanî qet qet we qîmetê we wek hev e? Nexêr. Ev mano çi pirsa wê çi ye? Mano vê pirsê çi ye? Yanî nabin wek hev. Ew jî xilas. Ayetik de, Yerfe'illâhu'llezîne âmenû minkum wellezîne ûtûl ilme derecâtîn. Yerfe'illâhu'llezîne âmenû minkum. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu ji hewe ew kesên îman anîn û wellezîne ûtul ilme û ew kesê ku Xwedê ilim kirî nesîbê wa. Yanî xwe şidandîn Xwedê jî ilim kirî ilim kirî behra wa daqana Xwedê wa bilind bike derecatin gelik gelik derece yanî bi derecên pir Xwedê wa bilind bike. Kesê ku îman anîn û kesê ku kesên ku alim Xwedê wa bilind bike derecên gelî gelek zêde. Ew ayet ji xilas ayetik de, Innema yexşallahe min ibadihil ulema, ji ebdên Xwedê inceq kesên alim û ji wî bitirsîne. Kesên alim ji nav ebdên Xwedê ebdên Xwedê de inceq kesê alim bin, kesê zana bin ji wî bitirsîn. Yên di nizanin yanî Yanî ferqa we û heywana qewî nake, mirovê nezan, mirovê cahil. Belê, me ayetên Quranê xwendin, em guhayî hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhî selatû weselam, hedîsa 1377ê, Ve an Muawiyete radiyallahu anhu qal, ji Muawiye hate neqilkirin, Xwedê jî razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu eleyhî weselleme, Pêxemberê Xweda eleyhî selatû weselam hûrî got, Men yuridillahu bihi xeyran yufeqihhu fiddîn, Kesê ku Xwedê xêra wî vabe, yê wî li dîn de, yê wî li dîn de feqîh bike, yê wî li dîn de bike feqîh. Feqîh çi ye? Yanî alimê kûr, alimê hûr û kûr. Yanî li dîn de wî bike zelamê ku welî li dîn de feqîh be. Feqîh yanî yanî ne ku welî hema ew meselên dînî û meselên ilmî ji ber kiribin na, yanî Hem ji ber kir be û hem jî aqilê wî bikiyê, aqilê wî bigihiyê. Yanî el alimê kûr û hûr. Xwedê li dîn de ilmek welî bike nesîbê wî. Yanî kesê Xwedê xêra wî vo be. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim hertka neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1378ê, Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûrî gotiye, La hesede îlla fî ithneteyni, Hesed. Yanî çi diş? Yanî xibta, yanî xibta inciq di tişta de dibe, di tişt hêjane, hêjana xibtê mû bibe, yanî mû çi ne ku haşa hesedê bêjî beriya pê bibe, mû jî ya Rabbî tişt wî bistîne û bide min na, yanî xwezî min jî hebiya. Yanî xweziya, kelîma xweziyayê, xweziya min jî hebiya li di tişta de hêjayê, di tişta de, yanî di tişt hêjaya mû bêjî ku xwezî min jî hebiya. Çi tişt in? Raculun atahullahu malan fesallatehu ala heleketihi fil heq. Zelamek hebe, Xwedê mal kir bi nasîbê wî, vêca ew jî rêya heqiyê da, rêya xêra da, rêya qenciya li insana da û vêca lê musallat kiribe. Li malê xwe musallat, Xwedê ew li malê wî musallat kiribe û her rêya heqiyê da, rêya qenciyê da, rêya xêra da û dide malê xwe. Ha, ev zelamê ku welî ye mo bije xwezî ez jî welî bîma. Yanî ev kiryarê vî, tevgera vî hêja ye mo bije xwezî. Ve raculun atahullahu l-hikmete. Zelamê di jî hebe Xwedê ilim kir bi nasîbê wî. Ilim kir bi nasîbê wî, fehuwe yaqdî biha, hem ew pê ilmê xwe diçe, bi ilmê xwe hukum dike, yanî ew xwe pê emel dike, ve yuellîmuha, vêca bi ilmê xwe jî, ilmê xwe bi xelkê jî dide zanîn, xelkê jî bi wê ilmê dide hînkirin. Ev jî însan mirovek wel ye, û bije xwezî mo jî wey wî biya. Yanî layiqê xibte ye. Xibte mana ne hesed e, ew hesed mo jî bêjîberî. Yanî bi çavê mo çavbaranegirtin ne ew. Nexêr mo jî xwezî mo jî wey wo biya. Muttefequn aleyh ev hedîse he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine cih danêl kitêba xwe de. Hedîsa 1379. Ve an Ebî Mûsa radiyallahu anhu ji Ebû Mûsa hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, got, Ebû Mûsa dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Methelu ma be'atheniyallahu bihi minel huda wel ilmi kemetheli ğeythin esabe erdan. Pêxemberê Xwedê mînakê dide, mîsalkê, temsîlkê dide, dibêje, mînaka Ew ilm û hikmeta, ew ilm û hîdayet û hikmeta Xwedê bi min re rêkirî. Yanî Pêxemberê Xwedê heş wekî weke ewrekê be, vêca çawa ewr baranî dibarîne, Pêxemberê Xwedê jî hîdayetê dibarîne. Pêxemberê Xwedê hikmet û ilm dibarîne. Ha! Yanî mînaka ew ilm û hîdayet û hikmeta Xwedê bi min re rêkirî ji ebdê xwe re mînaka vê û weke mînaka çi ye? Kemeselê geyth, weke mînaka barankê ye. Esabe erdan û li ser mintiqekê de, ser erazîkê de, li mintiqekê de hat ew baran, fekanet minha taîfetun tayyîbetun qebiletil mae. Vêca qism ji wê mentiqê, mintiqê, pa yanî qismik ji wê mintiqê, ji wê eraziyê, ji wê herêmê ax xweş e, ax rehet e, axek em bîjî Vêrima wê zehf e û axir xweş e, qebîletil ma e. Avê qebîl dike. Avê xwe dikişîne dikişîne li xwe da. Feenbetetil kele'e wel uşbel kesîra. Vêca geya û fîkî û hişînahî hişîn dike. Geya û çîmen û çayir û em bêjî hişînahiyê û kel ketehê û kel kethê û em bêjî tiştê hûlî. Geya û dexlê û şînahiyê hişîn dike. Piranî. Wekane mînha vêca hin ji wê eraziyê hene, hin ji wê mintiqê hene, esa ecadî bû emseketil ma. Erd kûr e û hişk e, qiraç e, hişk e, lê belê piçkê welî kûr vaye, ovê digire. Lê belê ov pê do naçe xwarê. Ovê digire, ovê zaf dike, la belê fenefe Allahu biha ennase. Vêca însan jî çin ser wê wa gûlka, wa gûla ovê jê vedixwine û heywan ovê jê vedixwine, welê însan ji îstîfade jê dikin. Yanî ax xwe îstîfade jê nake, hişînahiyê çênake, lê belê xel îstîf heywanat û heywan û heywanat û mirov îstîfade jê dikin. Feşerîbû mînha jê vedixwin, weseqew weseqew heywanê xwe pê av didin, wezere'û ji wê dê dikêşînin bol ziraetên xwe bo latiyên xwe bo dehlê xwe bo wê avê dibin dikin cû dibin wê dê û pê erdê xwe av didin. Weesabe taîfetun mînha taîfeten mînha uxra. Vêca qismik dê erdê heye yê wê mintiqê heye baran lê tê. Înnema hiye qî'anun. Lê belê qiraç e û qiraç e û vêca hulî ye û av jî ser nasekine. Ne av pê de diçe xwarê, ne av ditalipitê û ne jî av ser serkine. Hema welê diherike diçe. La tumsîku ma'en, avê nagire. Wela tunbîtu kela'en û geyî jî hişîn nake. Fezalike meselu men fequhe fi dînillah, vêca Ev mîsal û mînaka çi ye? Ew ê ku li dîn dînê Xwedê de, dînî dînê Îslamê de Xwedê kiribe alim, Xwedê ilim kiribe nesîbê wî û we nefe'ehu ma be'eseniyallahu bihî vêca ilmê wî feyde dide wî jî. Yanî Xwedê kiribe alim, ilmê wî feyde dide wî ewil. Wey wê axa ewil, wey wê axa yekemîn. Çawa bî? Yanî baran lê tê û ew ovê digire. Û vê ditalipîne xwe da û vêca dexl û dana û hişîn kulîlka û fîkya hişîn dike. Fe'elîme we elleme. Hem dizane û hem jî insana dide zanîn. Ilmê xwe bi insana dide zanîn. We meselu men lem yerfa' bîzalike re'sen. Belê. We meselu men lem yerfa' bîzalike re'sen we lem yeqbel huden Allahu lezî ursiltu bihî huda hudallahi lezî ursiltu bihî We meselu men lem yerfa' bîzalike re'sen Vêca mînaka yek de yanî yê diwûmîn yê didwê çi ye? Yanî o ilm xwe de digire Yanî ilm digire lê belê ew bi xwe emel pê nake. Xel îstîfade jî dikin lê belê ew bi xwe pê naçe, ew ji wê erdê kûr e lê belê pê dexl û geya. Vêca yê sisê, Welem yeqbel hudallahî lezî ursiltu bihî, ew ê ku ew hîdayeta Xwedê bi min re rêkirî, ew ilmê Xwedê bi min re rêkirî qebîl nake. Yanî hatiye û diçe yanî Diçe cem jî ew ilim, lê belê ser dot herikê diçe. Wey erdê hulî, wey erdê mismit û ne ovê digire û ne ew xwe îstîfadê jê dike. Ser dot dişemite diçe, tik yanî ti feyda wê nade wî erdê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her tika neqil kirine, cih danê û xwişk û birayên ezîz Xwedê me bikiş qismê ewil, qismê yekemîn. Me nekiş, me nekiş her du qismên di. Ne mase qismê sisa. Ew bijo hê xirabtir e. Bila li vê de bisekine heta dersê kiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.